Dem baş. Rewşa cîhanî ya nesaxiya koronayê berfirehtir û xirabtir bûye. Eva rastî ye û nayê veşartin. Hinek kes evê rastî û metirsiyê dizanin û xwe lê diveşêrin. Hinek kes tê digihîjin û bas nakin. Hinek kes tê digihîjin û xwe lê diveşêrin û xwe dûr digirin û diveşêrin. Hinek kes tê digihîjin û bas nakin. Hinek kes tê digihîjin û ji ber berjewendiyê xwe bas nakin. Hinek kes jî qet tê nagihîjin. Vîrusa koronayê gelek rehet belav dibe. Gor agahdariyan li hinkê ciya disekine li ser asin dema disekine gor gotina neh roja disekine. Û bîna ku tê zanîn li yek metrê kêmtir li yek metrê de jî heta bi bêniştinekê bi kuxînekê ew vîrusa bi bilav dibe û ji însanekê diçe însankê din. Ji bilî ew ku em dizanin her têkilî ku her pêwendiyekî nêzûk tewî nesax bi xwe nesaxiyê bilav dike. Rewş wisa lê hatiye li bajarekî Amerîkî de basî wê hindê tê kirin ku eger vê gavê hezar nexweş hebin û pêşiya wê neyê girtin di demkî kurt de yê 6000 kes çêbin. Yek ji sebebê ew ye ku li cîhanê de hinek pêkhat, pêkçûnkî ya rewişekî hesabî hene yanî bi vî awayî ku dibine yek, du, sê, çar, pênc heta dawiyê. Û hinek pêkhat jî bi hesabekî hendesî diçine pêş. Bi vî awayî dibine du, çar, heşt, şanzdeh, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. Bi vî awayî ji yekî ve dibe 1024. Taze ew vî awayî ye ku eger ew vîrusa tenê yek kesê tûş bike. Ca hesaba wê bike, basê wê hindê tê kirin ku vîrusa koronayê normal heta dema ku nexweşî diyar nebibe diçe sê kesa yanî mirovkê diçe sê kesa heta şeş kesa. Ji hêla din ve hinek kes evê vîrusê digirin lê derbas dikin. Her wisa careke wisa ye ku kesek nexweşiyê dige bi bê ew ku bi xwe nîşa bide ew nexweşî ya aliya wî derkeve dide çend kesê din. Ku wisa lê hat dema mirov tê bigije mirov zane ku metirsiya vê nexweşiyê bi çi awayekî ye nexweşiyekî ku nayê naskirin bi tewavî û nediyar e û çend jî tirsinak e. Li Amerîkayê tê baskirin eger pêşiya vê koronayê bi lez neyê girtin nêzîkî 70 milyonî yê pê vebe. Û eger qira bi 1% kes bê kuştin ya jiyana xwe li dest bigire 700 hezar kes yê bimire jiyana xwe ji dest bide. Ku wisa lê hat tiştek nine ku mirov guhê xwe nedê û sade bigire û henekî xwe pê bike û cidî negire. Tê gotin ku gere mirov wisa bas neke, gere wisa neyê baskirin ku aliyê din bitirse ya kes xelk bitirse. Ema ya rastî nayê veşartin. Tirs haletê tirsê wisa ye ku mirov ji tiştekî derve û nav xwe bitirse û aliyê din ne negeranî û nerehetî jî wisa ye ku hinek tişt nediyar in lê ew diyar e. Eger rastî nebe mirov çawa bikare memleketekî bîna Îtalyayê ku 60 milyon heye bêjê de li çi tirs çi ne çi nigeranî çi ne lê mala xwe de bimîne ew her wisa be û netîca wê û amancê wê hedefa wê jî me dît çi jî hat. Her bîna ku hemû kes dizane her welatê Çînê ew jî ku ew nexweşiya lê derketiye çavkaniya vê nexweşiyê vîrusa koronayê Her ew ku bîna li destpêkê de kar xira kir û bas nekir û bilav nekir, lê paşê karê baş kir ku dinya hemû bas dike. Ew jî ew ye ku ew bajarê ku ew nexweşiya lê derkir di Wuhan qerentînê kir, yanî der çardorê wê girt û nehêla kes derkeve derve hetanî karî kontrolê bi ser de bigire, ew nexweşxaneyê xwe çêkirin jî nexweşxane jî sekinand, yanî li karê xwe de pêş ket, dizanî çawa pêşiya wê bigire. Ya her bîna kurê ku bi awayekî gelek tund û micid hemberî wî derket û gelek jî ser ket. Eger bizane welatek bîna Îranê ye, eger dema xwe de pêşiya şehrekî bîna Qumê girtiba, yê çi netîceyekî baştir heba yê rewş çawa lê hatiba. Salê bêt rastî gere bê baskirin. Rastî ew e ku cihê tirsê ye, cihê metirsî ye û gelek gelek gere virya bin, hişyar bin û hemû tiştên rênewîniyê taybetî pêşiya xwe bigirin. Û dema ku dibêjine xelkê nedeke û heta eger tu ne sax bî jî gelek perîşan nebî, nekewî, neçe nexweşxanê, sebebê xwe hene. Ewa rastiya No tirsa vê nexweşiyê bi vî awayî cidî ye û heta bîna dizanin du salê hatiye ku nexweşxane ya bîmaristan jî bi xwe bûne ciyê nexweşiyê yanî kesê ku diçe vir nexweş dikeve. Lê ya rast ew ye ku ew tirsa gire hebe ku dema tirsek hebe ku derve û naxwe be tirsa wê hindî hebe mirov zêdetir berçav dikire. Dema mirov bitirse mirov xwe diparêze û şiyar dibe û diqetê dike. Lê hinek dewletdar, hinek siyasetmadarê desthilatdar li dewleta li vê hindê ditirsin, eger rastiyê bêjin basê tirsê bikin, tirsekî wisa mezin wehşetek çêbe ku nekarin pêşiya wê bigirin. Û ji aliyê din ve jî ew dewletdarane, ew siyasetmedarê desthilatdar li ber mesela aborî û îqtisadî ye ku li vê ditirsin eger hinek pirsgirêk wê ne zêdetir be ya wê ne tundtir be, rewşa îqtisadî û aborî yê gelek xirabtir be. Belê eva rast e, pirsgirêkê aborî û iqtisadiyê bêne pêş lê eger pêşiya wî nekirin yê hin beraber be hin zêde be ku qet nayê pêşî girtin. Li hinek aliya û hinek siyasetmedar têne famkirin dema ku hilbijardinê wan li pêş in, dema ku berjewendiyê wan qazancê wan pêş in, pêşek hez nakin rastiya bêjin. Vê nesaxiya vê vîrûsê carê vaksen jê re peyda nebûye. Ya wek ku dibêjin tiştek peyda biye li malbata wê vîrûsê ye, li malbata wê nesaxî ye ya nê nesaxiyê din e, ewna tiştê henekin carê carê cidiyet nehatiye pêş, nexwest dermanekî bi cidî carê peyda nebiye. Dermanek vê gavê bo çara vê nexweşiyê peyda nebûye. Û her bîna ku hate gotin bi çi awayekî bi lez diçe pêş û berfireh dibe û aliyê dorber pê ve dibin. Û ya here dawî ew ye ku ji bilî bêdengkirin ya fetisandina vê vîrûsê, vê nesaxiyê çi rêkê di çi nine, çi çarekê di çi ne tenê gere bê bifetisandin. Û bo vê hindê jî her ew e ku ewa Çînê kir ya Kurê kir ya welatên din ên Ewropayî gelek bi micidî dest pê kirine û qerentînê kirine û nederketine û li mala xwe de xwe parastine û Pêş hewl dan bo ew ku pêşiya wê bigirin bilaw nebe. Tenê bi vî awayî tê fetisandin. Û ew vîrusa tenê bi vî awayî vê gavê tê fetisandin û ji bên çûn. Dema ku bilaw nebe, dema ku neçe çi ciya, dema çi çi însan û bi însanekî di we neçe û pêşiya wê bê girin, pêşekî bê fetisandin û û bêdengkirin û û kuştin. Ke wisa lê hat gelek normal e wextê dibêjin nederkevin neçine mêvanî û mêvandariyê mezin negirin. Kirîn û firotinê bigihîjine heta qela xwe û eger gelek pêdivî nebe evî karî nekin û eger bi xwe re bikarin hinek tiştê pêdivî û lazim carkî bikirin û weşêrin û yankî kesekî saxlem evî karî bike û bilez. Bernameyên werzişî û nizanim bernameyê derve ewan tiştane jî gere bêne sekinandin. Heta hinkê ciya wisa lê hatiye ciyekî navçeyekî deverekî de New Yorkê wisa lê hat ku li deverekî de ew nexweşiya hinek kes pê ve bûn û nexweş ketin. Fermandarê New Yorkê hat ew dever bi esker bi serbaz hemûya girt û gote xelkê vê derê nabe û mala xwe derkeve hûn çi bixwaze mê were bînin û nabe hûn derkevin. Tişteke din ya gelek girîng jî heye dema ew nexweşiyana bi wî awayî zêde dibe û aliyê din aliyê pizîşk û aliyê ew ê ku alîkariyê pizîşkî dikin perestar û ew ê ku hevkarê wan in ew jî kêm in ew wane her bi giştî gelek van kesan in ku bi xwe li nav civakê de kêm in û dema nexweşî jî zêde bin ew ew kesane jî pê re nagihîjin ew wana bi xwe jiyana xwe hene ew jî dikevin ew jî nesax dibin ew jî pê ve dibin ê Arîk, Mesela nexweşxane û pizişk û perestara ewana jî sinûrdar in. Hesaba vê hindî jî gerek gelek cidî bê kirin. Halê hat ku wisa lê hat ku ew tiştana, ew gotinana bi vî awayî wiha bi awayekî tundtir û cidîtir rastiya meselê zêdetir derdikeve meydanê û rastî diyar dibe ku wisa bû ew ê têbigihîje dizane çi bike. Zêdetir çi lazim e ku mirov bêje? Hindê zêdetir çawa lazim e ku mirov bêje? Eger pêdivî nebe mala xwe dernekeve. Eger gelek lazim nebe, eger gelek bi lez nebe, eger tirskî pirskî gelek mezin neyê pêşê, ne lazim e tu mal derkevî. Hem xwe şiyar be, hem dorberê xwe şiyar be. Xwe biparêze û her kes xwe biparêze, hemû hew di biparêzin. Dema ku mirov bera xwe dide li Başûrê Kurdistanê, bi ew hemû astengî û pirsgirêkê ku hene. Yekek ji wan welata bûye, yekek ji wan ciya bûye ku bi baştirîn şîwe xwe parast. Destpêkekî gelek baş çû pêş, gelek baş jî diçû pêş. Bi xweşî we niha jî gelek ciya pêştir e. Lê mixabin gelek gelek ecêb e mirov wextê dibîne hinek kes bo berjewendiyê şexsiyê xwe bi nezaniya xwe na xwe diweşêrin. Qabra nesaxa ye, îhtimala nesaxiyê ser heye xwe diweşêre. Vê xirabtir ew ye keskê din ewî qaçaxî wî sinûrî dibe sinûrê din bo ew ku qerentîne nebe. Yanî ne xwe ditirse ne ne têgihiştina wê hindî heye kesê din û xelkê din ê hevwelatiyê din ê xwe biparêze. Nizane tirsikî çend mezin li rê de ye. Ya mesela heyama Newrozê ye ê gor adet û nerêd û kultur û adetê kurdî Newrozê hemû kes dizane çine derve xweşî û keyf û seyran û cejn û şahî û ewana ye. Lê Newrozekî bi vî awayî ku wextê te pêşiya xwe negirî tê bi sedan Newrozê din xirakî tu çira mala xwe de neseyî kabra bo bi hinekî yaprax û nizanim goşt û filan û ewane û nezanînekî here qeylanekî li derve bikişîne min jiyana bi sedan kesî dide xet tirsê. Yanî hin nezane hîç fikrê nake bi xwe jî dizane karekî xirab kiriye. Dema mirovê asayişî dûr re dibîne hemû tiştî bi cî dihêle û direve yanî tu çi mecbûrî wî însanî bikî bi eqlî ha. Bervêndê hevwelatiya rêzdar lazim e ew ê tiştê gelek cidî bigirin. Mesele gelek mezin e, mesele gelek cidî ye û bo heyamkî xwe biparêzin û mal de bisekinin ew vîrusa bi vî awayî bi vî şîweyî bi rehetî yê bê fetisandin û ji bên birin hetanî dermanek jê re peyda de. Eger derman peyda nebe jî her kes xwe biparêze û mal nederkeve bi xwe yê çareyek jê re bê kirinê. Bêcihet nine ew dewletane ew hinde zerer dikin, ew hinde esker û hêz û aborî û iqtisadiya xwe didanêne pêş dibêjin dernekevin. Kerema xwe bo parastina xwe, bo parastina mal û malbatê xwe, jiyana xwe, jiyana netewe xwe, jiyana miletekî xwe biparêzin û xelkê din jî biparêzin. Gelek spas.